Çaşê bigire. Misilmanên cîhanê bi tevayî aheng û şênaziya bi kar tînin bi hilkefta cejna Remezana pîroz. Ji belî miletê Sûrî bi giştî û Kurdên Kurdistana Sûrî bi taybet barekî girantir têkevê li ser milê wan, ew jî bi sedema giranbûna nirxê cil û bergan û pêtiviyê Remezanê û cejna Remezana pîroz. Xwedê es'ar biha ne gelekî giran in û wek gotê wed'ê alemê nasimhênê weke berê xirada bikirê û tişta bikirê û xiradê eydê û fîkê eydê carê me bi 2000 3000 a dinya ki xirad dikirî. Niha ê tu bi hezar wereqî 2000 dikê tu çar kîlo zaroka re nakirî. Xwedê Teala muînê vê alemê bê û va es'arê biha û di vî wed'î de bêje xaseten nexweş e wed'ê dinyayê zehmet e û meaş hê rewatib ji xwe nedane alemê. Ê xwe meaş bû ê bê meaş Xwedê muînî wî bê. Em em hesabê beyê me 5000 tanî me cilî zargoh hemiya dibê. Em no 5000 tîne divê em 50000 bî. 50000 ti bot dinyuga cilê 50 bot. Erê Xwedê min diz cila birine. Min 5000 anî. 5000 tê de neke çûm min 50 diya. Bazirganiya bajarokê Girkêlegê û xidanê firoşingeha Balgiyê bilindbûna nirxê cil û bergan wiha nirxandin. Bedaet xwe zehf e, bedaet li Efrînê heye, li Helebê heye, li Şamê heye, bes rê girtine. Şehen tên birê de yekûn ew qatra mextûre tê firotin yê cihekî û du cihe, sê cihe heta digihê Qamişlo. Got digihê Qamişlo kam îtîbar tin digihê me. Bes heta digihê Qamişlo yekûn ev qatra mextûre ev ber bi du cihe sê cihe dî hatiye firotin her evê te ser serê zêde bûye. Û dolar jî tê de heye. Dolar tê de heye. Û tiştekî dî ji li vir heye, alem niha pere bar nîn, mûsimê wan nehate firotin. Mûsimê alemê hemû kî niha di malê wa de, çi kizber e, çi genim, çi nîsk, ev hemû di malê wa de ne. Û bedaet giran e û alem zilamê mezin û pîrekê mezin ew qit'ekî ji xwe re nakirin, bes mecbûr in zarokê xwe re dikirin. Xwedê esbabê reîsî bedaet her şehn her sibû rokê tê. Roka tenê tê ew jî istihka dibê istihkam li Qamişlo. Şehn tê jî her şelek 9000 10000 wereqa her şelekî jê distêne. Ji xwe bedaet bê eger. Qit'a 300 ji wê dê werê dibê 700 wereqa, dibê 500 wereqa, dibê 600 wereqa. Ev esbabê ne. Ser hewadisa û digirin şehnama gelkî jê dibin û wekî dî û tajriyan bare dişaxin bêjin ser dolar û dolar bihaya me bihayî kiriya mecbûr in bihayî ji wer bişênin. Vê halê de em çi dikin em teyarê dişênin ji dahatê xwe bi dahatê xwe em teyarê dişênin ser kîloya ji me dihesibên yanî di axirê heta tê jî û şehnayê pir pir biha ye yanî gelkî giran e. Pêwîst e stratejiyeke hevkarî di navîna saziyên bazirganî de peyda bûba û rawistiya ba li ser asteke navbînî sebaretî nirxên alav û cil û birga û heker çareseriyek bi leznewa danîn belengaz wê temenê vê qonaxê bêtir danin. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.